Êrîşên rêxistina DAIŞ'ê yên dawî li ser bajarê Hesekê bandoreke nerênî li ser rewşa xwendekaran kir û şer li başûrê bajêr dest pê kir di dema ku ezmûnên zanîngehan li dar diketin. Ji ber rewşa vî şerî zankoa Hesekê ezmûnê xwe paş xistin lê ana dixwazin Kulîcê derketine bakurî çemê Xabûrê dest pê bikin roja sebtê 11 vê mehê. Lê gi dem wilo bimîne û şer ranewise gi vî rengî bimîne ez dibêm ew ê jî paş bikevin. Hejmara herî mezin ji kolêjên Zanîngeha Hesekê li başûrî bajêr dikevin û bi taybet li her du taxên Xwêran û Neşwa yên ku şer li navbera rêxistina DAIŞ'ê û rejîmê de lê berdewam e. Kulliyatê ku waqe li mintiqa Xwêran û mintiqa Neşwa ji kulliya adab û ji kulliya tedî terbiyê û ji kulliya athar û kulliya hendesa medenî û kulliya iqtisad li wê dekê gişir di navbêna nîzam û DAIŞ li wê dekê de heye rê hatiye girtin û tilab tu mecal tune ye ebeden ino vegerin û îmtîhanat ecilîn îla îşarin axer. Beşek ji kolêjan li taxên kurdî dikevin û ta niha ev taxana aram in. Lewra program ji ezmûnên wan re hatiye danîn lê xwendekar dibînin ku wan hazirî ji ezmûnan re nekirine. Kuliyatê li bajarê kurdî li vê de li Nasra, kuliya zîraa be, kuliya ulûm be, tu şer lê tune weda tê dixweş e. Bes exlebê tilaba ne ji vê ne ji van kuliyan e. Yanî fehs kirin roja lehdê. Yanî em ge tilabê Hesekê ne, nefsiya me ne mihayî ye em bixwînin. Û me ti haziriya xwe nekiriye. Dît ev ev 10-15 ro şer û teqîn fe tu nefsiya me ji xwe tune. Yanî kirin roja lehdê va sê rojê di fehs e. Ez ne yeqîn bim ge ge yanî nisba gelkî mezin ji tilaba nayên û ê gebên jî yanî ez ne yeqîn ge xweşik hadiran dê ji fehsê re. Kolêjên ku li başûrî bajarê Hesekê dikevin, dema lidarxistina ezmûnên wan ne diyar in. Lê yên li bakurî bajêr dikevin, roja 11 vê mehê dest pê dikin. Ev ne yekem car e rewşa xwendekaran li bajarê Hesekê dikeve aloziyê de. Lê ev cara yekem bû ku dergehên zanîngehan hatin girtin û ezmûn jî hatin bipaşxistin. Îvan Hesîb Rûdaw, Hesekê.